Zêdekirina vaneyeka rojane bo zimanê kurdî di debistanan de û tekez kir ku ev herifîna desthilatê dixwaze. Piştî ku çend kanalan ragihandinê belav kirin ku Desteya Bilind a Kurdî biryar girtiye şandeke gelêrî bişîne cem Rêveberiya Perwerdiyê û Parêzgarê Hesekê derbarê girtina çend dibistanan li bajarên kurdî ji ber hebûna waneyeke rojane bi zimanê kurdî, Desteya Bilind a Kurdî ew yek red kir û di daxuyaniyekê de bo raya giştî ku çapek jê gihîşte kanala asmanî ya gelê Kurdistan da zanîn ku di civîna wê de îmkana handana pêkanîna şandeke gelerî ji malbatên xwendekaran hatiye gotûbêjkirin da ku digel Rêveberê Perwerdeyê û Parêzgarê Hesekê bicive derbarê girtina çend dibistanan li çend bajarên kurdî li parêzgeha Hesekê ji ber hewlên derbaskirina waneyeke rojane bi xwendina bi zimanê kurdî. Desteya Bilind a Kurdî da zanîn ku sedema gotûbêjkirina wê pêşniyarê ew bû ku xwendekarên kurd salekê ji xwendinê winda nekin, lê Desteya Bilind a Kurdî şandina wê şandê peyrew nekiriya, ne wek hinek kesan ku şaş jê beyannameyê fam kirina. Desteya Bilind a Kurdî tekez kir ku ew çi şandekê di vî warî de peyrew nake û ew wekî Desteya Bilind a Kurdî van daxwaziyan ji vî desthilatê nake û şer'iyeta xwe ya qanûnî jî dest daye. Desteya Bilind a Kurdî daxwaza hervîna desthilatê dike. Her wiha tekez dike ku ji mafê Kurdan e fêrî zimanê xwe yê netewî bibin, ev jî wekî beşek ji mafên netewî yên gelê Kurd ku li ser destê desthilata diktator hatiye çewsandin. Di vî warî de çendîn şêwazên pêparkirin û çewsandinê bi kar anîne ji bo windakirina ziman û nasnameya wî ya netewî ji bo nehiştina hebûna wî ya netewî li Sûriya bi temamî.